Büyük Millet Meclisi'nde kurulan Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu Helbet divê di qonaxa dawî de fikr û nêrînên rêberê damezrênerê PKK bêne wergirtin û divê nîqaşên vala ku di demên dawî de têne kirin bi dawî bibin. Em baş dizanin ku hinek saziyên medyayê yên dixwazin nakokiyê di navbera Îmralî û Edirneyê de derxînin û armanca Tirkiyeyê bê teror têk bibin û pisporên qaş û ku gotinên tûj û daxwazkirî tînin ziman. Xizmeta kê dikin? Em bê tehemûliya kesên ku dixwazin bi rêya danîna mayînan di navbera Ocalan û Demirtaş de armanca Tirkiyeya bê teror asteng bikin dibînin û wiha dinirxînin ku kesek bi vê lîstikê nexape. Eger pêwîst bike ez careke din dibêjim. Parlamenterên ku ji komisyona li parlamentoyê hatiye avakirin werin hilbijartin û biçin Îmraliyê ji kesê yekem peyamên pêwîst werbigirin dê pêvajû bihêstir bibe. Partiya Tevgera Netewperest amade ye ku beşdarî şandeke wiha bibe. Pêwîst nake mirov bitirse, bi fikar be û endîşeyê bike. Îmraliyê heta îro li ser sozên xwe sekiniye û li pişt gotinên xwe ye. Her wiha eger em li geşedanên piştî banga civaka demokratîk û aştiyê ya 27 Sibatê temaşe bikin, dê bi zelalî û baştir bêzanîn ka ez çi dibêjim. Herî dawî roja 26 îlûna 2025 vekişîna komeke rêkxistinê ya ji welatê me û ragihandina bi temamî vekişîna rêkxistina ku xwe feseh kiriye, nîşan dide ku di pêvajoya Tirkiyeya bê teror de geşedanên girîng çêbûne. Ji bo hêviya ji siberojê û kelecanê gelek sedemên me hene.